Serketina roja Yekşembê ne ya yekem bû ji bo David Weir. Wî şeş caran berê li London bi ser ketiye. David yekem kes e bi kursiya çerxîn di kêmî sê deqan de bezîna xwe biqedîne. Ev serketin bi şeş çirkan li pêşiya serketina wî ya sala borî xist. Feels amazing to break a world record at my Hestek gelek xweş e bo min ku min rekorda cîhanî şikand. Di vî temenî de gelek girîng e. Heftiya bêt ez dê bime 37 salî. Sala borî ez gelek aciz bûm. Demê di maratona London ez sêyem kes derketim lê niha ez li ser bezîna xwe kar dikim da ku pêş bikevim. Tîma min beşek girîng bû û sedema serketina min bûn. David pêşbirka Westminster li London bi 2 deqa û 57 çirkan qedand. David 36 salî li pêşiya sporvanê Efrîqî xist Ernest Van Dyk yê ji başûrê Efrîkayê. Ew jî wekû David çar caran bi medaliyên zêr bi serketiye di sala 2012 de. Sporvanê Brîtanî Sir Roger Bannister li sala 1954 de yekem kes bû ku pêşbirka bezînê di çar deqan de biqedîne. Wî pîrozbahiya David kir ji bo serkeftina wî ya dîrokî. I met Bannister, Mr. Bannister a few years Min berêz Bannister berî çend sala nas kir. Gelek xweş bû ku kesekê wiha navdar bo cara yekê min dît. Wî maylek di çar deqan de qedand. Min her dem dizanî ku min dixwest bibim yekem sporvan di kursiya çerxîn de ku vî tiştî biket. Piştî vê serkeftina dîrokî, gelo çi planên wî hene di paşerojê de? I'm doing a number of different distances on the track just to Ez niha bezînên demdirêj dikem da ku bizanim dê rewşa min çawa bî li bajêrê Rio. Divê ez gelek li ser bezîna xwe kar bikem da ku baweriya min zêdetir bît û li Ewropa û her wesa li Rio ser bikevim. David ket di rekorda Brîtanî de ya bezîna 5000 metran û her wisa 10 kîlometran di gel rekorda maratona London jî. Revîn Doskî, Dengê Amerîka.